Guhdarvanên birûmet bi hêviya ku em wetev qazançkiroxê şerefa dunya û emelê axiretê bin, serfirazê her du cîhana bin, ez dest bi axaftina xwe dikim. Mijara me mijara nijadperestî, zalimkarî û bêxîretiyê ye. Evê mijarahanê bi ayet û hedîskî were parve dikim. Sûrê Maîde ayeta 8. Estaizu billah. Ya eyyühellezîne âmenû kûnû kavvâmîne lillâhi şuhedâe bilqîst ve lâ yecrimennekum şena'ânu kavmin alâ ellâ ta'dîlû îlâ ahiril ayet. Sedakallâhu'l azîm. Divê ayetê de Rabbi Alemê dibêje ey gelî bawermendan. Edaleta Xwedê piya bigirin û bi edaleta Xweda jî bi rastî û durustî jî li ser hev li eleyê hev de şehediyê bidin. û wiha dewam dike. Divê cudatiya we ji qewmekî ku ne qewmekî be, ne qewmê we be, bira bêedaletiyê were din kirin. İ'dîlû, edaletê pêk bînin. Çima armanca temamê îbadet ku însana nêzî Xwedê bike. Çünkü herî tiştê ku însana nêzî Xwedê dike, di navbîna mirova de beedaletkirin e, edalet bicîkirin e. û herî tiştê ku însana ji Xwedê dûr jî dike, bêedaletiyê, zilimkarî. Di vir de hedîskî hey wa dibêje. Dibêje ku herî tiştê ku însan li serê bimire, ew dimire bê îman diçe, divê nijadperestî ye. Bi Tirkî dibêje iqşîtî, bi erebî dibêje esebiyet, bi Kurdî divê nijadperestî. Yek ji pêxemberê me pirs dike divê ya Resûlallah, divê mel esebiyet û nijadperestî çi ye? Pêxemberê Xweda wiha cewab dide. Divê en tuîne qewmeke ala zulmîn. Qewmê te di gel haletê ku zalim bijî, te alîkariya qewmê xwe zalim bikî, ew ya zalimtî û nijadperestî ye. Yani iqşîtî, yani te esebiyet. Di hedîskî de jî, hedîsa Kitaba Riyadûs-Salihîn, hedîsa 139. Belkî mezin guhdarî dikin, ethamî dikim ji hezara zêdetir însan kurgûrî ku ji min re hatî gotin li me guhdarî dikin. Hinkî ji vana gelek sêdayê me hene. Bira li vê ayeta hanê li vê hedîsê guhdarî dikin. Ma gelo ka çi dibêje? Hedîs wa dibêje. Pêxemberê Xweda gotiye li ser rawîtiya Enesê kurê Malik Xwedê jê razî be, aleyhissalatu vesselam pêxemberê me gotiye unsur axake zalimen ew mezlûmen. Gotî birayê te zalim bijî, alîkariya birayê xwe bike, birayê te mezlûm bijî, alîkariya birayê xwe bike. Li ser vê gotina pêxemberê me aleyhissalatu vesselam, yek dibêje ya Resûlallah ensurû îza kane mezlûmen îza kane zalimen keyfe ensurû. Divê birayê me wextê mezlûm be ez ê alîkariyayî bikim. Wextê ku zalim be ez ê çawa alîkariyayî bikim? Pêxemberê Xweda dibêje ya tê wî ji me zulmê me bikî, ya ji tê hicizê dênî serî. Yani îlla geret wî birayê te ye, wextê ku mezlûm be çawa alîkariya wî lazim e, wextê ku zalim be zêdetir alîkariyî lazim e ku tu wî ji zilmê dagerînî. Li gorî vê ayet û vê hedîsa hanê, çawa însankî ku qewmê wî, ya aqrebayê wî, ya birayê wî di haletê ku zalim be, alîkariya wa bike, ew çawa zalim û nijadperest e, wiha rengê însankî ku qewmê wî mezlûm bijî, di haletê ku mezlûm bijî, ku alîkariya qewmê xwe neke, li ba qewmê xwe cî negire, li hemberî zalima tekoşî neke, ew jî bêxîret e. Yani qewmê merû eger haletê ku zalim be, çawa însankî li ba qewmê xwe qewmê zalim cî bigire, ew zalim û nijadperest e, wiha rengî ku qewmê merû mezlûm bijî, merû li ba lê cî negire, merû bêxîret e. Bi hêviya ku em ê ne nijadperestin ba zalima cî negirin û li ba mezlûma jî ku em ê cî bigirin ne bêxîret bin, em wetev emanetê Xweda bin ya Rabbi.